Kêfxweşî bû û Xwedê miradê me gişa pê bike û înşallah ser xêrê bû em hatin kêfê û em hatin daweta mewlûda pêxember û Belê. Xwedê Teala li wan bê rehmê. Xwedê Teala deriyê qapiyê xêrê ji wan re veke înşallah û qehr û perîşan bike kafir û gawira. Qehr û perîşan bike îman û ji îman û Quranê neke û înşallah ji şehîd in. Navê Elî pêxember tê gotinê eşqa wî dikeve qelbê me em jê hez dikin hebîbê me yê me îman pê ye haniye şûyê me sir pêxember dû wî re nehatine dinyayê û eşhed me navê Mihemed hanî birêm. Ê wele dilê me çi birê ji bêjim de dilê me tiştê pir xweş derbas bû yanê vê meha pir mehekî meqûl e em pir ji vê meyê hez dikin û doxima pêxemberê me ye Allahümme selli ala seyidîna Mihemed em ji bo wî hatine vira birê. Em her sal tênê û em jê hez dikin em ji bo wî hatine. Îro ma tenê doximgiriya pêxemberê me ye û rok wek îro hatiye dinyayê û em ji bo Xwedayê xwe û pêxemberê xwe em hatine û înşallah em ê herin û em ê werin bi xêr herin em ê bi selamet werin. Xweş e bernama me xweş e elhemdulîlah ciyê me ciyê qala Xwedê û pêxember hebe daha jê xweştir heye. Em jê hez dikin em derin doximgiriya xwe dikin tê. Îro roja şayê ye roja xêrê ye roya pêxemberê me ye. Elhemdulillah me eşhed navê eşhedû la îlahe îllallah we eşhedû enne Muhammed Resûlullah. Hatina Pêxember aleyhissalatu vesselam bexçê bexçê gula kula kir ê gula aneka em jî em ê çilo bexçê xwe yê bexçê xwe yê kula vegerînin û wek zemanê Pêxember. Dema ku em destê xwe bidin hevdû grûpê îslamî grûpê îslamî destê xwe bidin hevdû û atesî muhebilay cemîan biratîkê çêbikin em wek berê têkevin bin konê Selahedînê Eyûbî ew mecdê me û îzzeta me vegere wek berê û em ciyanekê xweş çêbikin em ciyanekê xweş çêbikin maalesef em bûne bexçeyê Em bûne kelpîçê belawela, kelpîçê belawela hezar kelpîç jî hebe koxa mirîşka çênabe. Ana du cara du cara giriyê min tê. Yek jê ji kêfa re ji kêfa re ev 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 civîna han û a din jî em xemgîn in em hezîn in ji ber ku em Em di welatê xwe de em heqaret dibin, me pîs dikin, me dibên xayîn in. Em bi destê xelkê xwe, em bi destê xelkê xwe di van derar derketin, ê bi zimanê me diştexilîn. Dijminê xelqê ji xelqê ne, dijminê me ji mala bavê me ye. Dibik dibik go birakî mero hebe ne ji dayika mero. Camêrekî wek te, wek hinek di nav vêlekê bes maalesef gelek hatine xwarinê dixwin û vexwarinê. Hayê wan ji pêxember jî tune aleyhi selatu weselam. Em fedîkar in em bêjin em kurd in ya em misilman in ya em ereb in ya em sûrî ne. Tu pelê me yî spî nemaye. Heger ku ez porê xwe bikişînim û ez çekê xwe biqetînim û ez li xwe jî xînim, ez neayilim. Ê şair dibêje, Ve îzâ usîbel qewmu fî exlâqihim fe eqim aleyhim me'temen ve awîla. Em ê çilo gêncê gêncê me îro ro bûne dijminê me ro. Di riya telîfonê re, di riya moda re, di riya xeraba re, di riya partiyê dijmin re. Em em grûpê îslamî gerek pişta xwe gerek destê xwe bidin destê hev grûpê îslamî. Me pişta xwe dayî hev. Du gotinê berî li mêjê em bi cî bînin û bi ser kevin. Xwe rast xwe rast bikin xwe bigihînin hev. Xwe rast bikin xwe bigihînin hev. Ê ne em xwe rast dikin li gor îslamê û li mêjê de em xwe nagihînin hev. Ser li mêjê ser li mêjê tekelê tekelê Newrozê neqeba me derbas dibe. Ser li mêjê valabûn heye. Û di dîlanê de em nahêlin em nahêlin dûmana Newrozê derbas be. Hengî dikînin hev zilam û pîrek. Maalesef. Maalesef. Yanî. Erê em pir in bes wezna me tune Erê em pir in bes wezna me tune Destê we sax be em şikra we dikin Em salek din bi xêr û xweşî xêr û xweşî we li hevdû vê dekê bibînin. Selam aleyküm. Bu tertibi düzenlere Allah razı olsun. Yani gerçekten de güzel bir organizasyondur. Yani onlara da çok teşekkür ederiz. Yani bunun gibi, bunun benzer mitinglerinin devamını bekliyoruz yani. Gazze ümmetin kanayan yarasıdır. Gerçekten yani gece gündüz onlara dua etmemiz lazım. Maddi ve manevi desteklerde bulunmamız lazım. Yani bu yapılanlar az buluyoruz. Yani daha fazlasını keşke yapabilseydik. Maalesef tüm dünya kör ve sağır olmuş.